Ji dema ku Kongreyê Niştîmanî Kurdistanî, KNK, yê ser bi PKK'ê ve hatî sazkirin, di yekê mehayeka sala 2019 an de ku di bin navnîşana Yekrêziya Mala Kurdî tevgerê dike. Şahîn Ehmed endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya gotarek belav kiriye, tê de dibêje, Gomana min heye ku tu daxwaza navmala Kurdî yekrêz be ey KNK'ê. Şahîn Ehmedê dibêje ku ew bawer nake ku Kurdek hebe li dijî yekrêziya Kurdî be, lê belê di destpêkê de eger kenekê yekrêziyê dixwaze, divê bi rastûgoyê û rasteqîne tevahiya rewşên ku hatine duristkirin û şaşîtiyên ku di heft salên borî de li ser hesabê alîne Kurdistaniyê din hatîn kirin, divê ew bidin diyarkirin ji gelê Kurd re û berpirsiyaretiya wê hilînin. Ehmedê ragihand ku tiştên nû di însiyatîva kenekê de tune ye, ji ber ku tişta jê re bang dike berovajî wê li ser xakê encam dide. Bi taybetî komîtên bi ser ve berdewam di civînên xwe de li gel rejîma Esed li Şamê û ji xwe li bingeha Himêmîm ya Rûsî jî civîn berdewam in serbarî civînên wan bi rejîma Esed re li Qamişlo, Hesekê û Eyn Îsa û çarenvîsa deverên Kurdistanî li Kurdistana Sûriyeyê gengeşe dikin. Û bi eşkere bang li rejîma Esed dikin ku derbasî Kurdistana Sûriyê bibin. Şahîn Ehmed pirsyar dike, Hûn li ser çi dixwazin yekrêziyê bikin? Li ser xweşkirina rê ji bo derbasbûna rejîma Esed ji bo Kurdistana Sûriyê yan hûn dixwazin ku em bibin şirîk di şaşîtî û tewanên wan li dijî mirovan Kurdistana Sûriyê ji hemî waran ve? Yan hûn dixwazin em bibin şirîk ji rijandina xwîna bêhtir ji 20,000 ciwanê Kurd re li Kurdistana Sûriyê? Şahîn Ehmed bersivê dide ku ew bi tu awayî nabin şirîk ji tewanên PYD'ê re û bi tu rengan ew berpirsiyaretiya tewanên PYD'ê û pkk û şerê wê nahlîne. Şahîn Ehmed endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ragihand ku destê wan ji her însiyatîvekî re dirêj e. Lê belê divê rastgoyê û şefafiyet beramber gelê Kurd û mafê wan hebe. Û dibêje her nêzîkbûnek di navbera enekesê û tevdem de bê wate ye eger van pênc xalên xwarê li xwe negire. Ya yekem, divê PYD bi şêweyekî eşkere û zelal peywendiya xwe li gel pkk rabigihîne û tevahiya kadroyên wan yên ku ne xelkê Kurdistana Sûriyê ne ji Sûriyê derêxe. Ya duwem, hilmetên girtin û revandina çalakvan û endam û alîgirên ENKS'ê û partiyên bi ser ve rawestîne û tevahiya girtî û binçavkeran serbest berde. Ya siyem, tevahiya bingeh û ofîsên ENKS'ê vekin. Ya çarem, îtîraf bi hebûna gelê Kurd li Sûriyê bi şêweyekî fermî were kirin, di hevdemê qutkirina peywendiyê xwe li gel rejîma Esed. Û ya dawî, rêdan ji bo leşkerê roj ku derbasî Kurdistana Sûriyê bibin ta ku bi erkê xwe ji bo parastina gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê rabe. Piştî ku PYD wan xalên navborî bi cih bike, pêwîst e ENKS'ê di daxuyaniyekê fermî de rabigihîne ku PYD xalên li ser şanê xwe kirin. Û piştî tekezkirina bicihkirina xalên navborî, pêwîst e danûstandinên cidî di navbera ENKS'ê û TEVDEM de werên encamdan û bi serpiriştiya Serok Mesûd Berzanî û welatê Amerîka û xeşteyeka demê were destnîşankirin ta ku rêkeftin û levhatin werên encamdan. Paşre rêkeftinek giştî were danan di çarçoveya Sûriya paş rejîma Be'sa dîktator.